Bi hezaran koçberên ji herêma Serê Kaniyê ya Rojavayê Kurdistanê di nav van konên koçberiyê de bêzar û bêtaqet bûne. Pêwîstiyên herî seretayî ji bo jiyanê di nav van kampan de nemane. Lewma xewn û hêviya wan tenê vegera bo ser mal û milkê xwe ye. Serokê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê Mehmûd Cemîl ji Rûdawê re eşkere dike ku amadekariyên baş ji bo vegerê hatine kirin. Ya serê du meha ye em bi aliyê têkildarî vegera Serê Kaniyê em di pêwendiya de ne. Gavnî gelekî baş hatin avêtin çi ji alî rakirina mayîna de çi ji alî rewşa Ewlekariyê di eveya wek dibêje li cem me cihê pîrozbahiyê ye. Em anha wek dibêje li gor zanistiyê dest me ketin dor 500 navî hatine rakirin ji bo vegerê. Teb'an veger wê li gundewarê Zirganê û Serêkaniyê bi destpêkê. Piştî wê ew ê ew ê koçberê bajêr kar ji wan re jî bibe. Yasanas Hesen Biro ku bi xwe jî koçber e, ji Rûdawê re dibêje mafê vegera koçberan rewa ye, parastina ewlehiya wan erka hikûmetê ye. Di demê tariyê de ew demca çêbûyî di navbera Qesede ye û di navbera hikûmeta veguhêz ji weke parêzgarê Hesekê berî her tiştî ji wî tê xwestin va tiştana bi cî bike û ji xeyrî wê jî ew komîteya a bi navê Serokê Cumhuriya Sûrî ew ê kesê va tiştana dişopîne dibe va meseleyê ewlehiyê û meseleyê Tiştê pêdiviyê xelkê bi cî bibin. Li gor Komîteya Koçberan bi tenê li kampa Serê Kaniyê 2707 malbat niştecih in ku hejmara endamên wan 17,093 kes in. Ji wan 9278 jin û keç in û 7815 mêr û kur in. Berdevka komîteyê ji Rûdawê re eşkere kiribû ku navên nêzîkî 14,000 malbatên ku dixwazin vegerin cih û warên xwe hatine qeydkirin. Hisên Omer, Rûdaw.